Belê, li ser civîna nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê radiwestin bizanibin çi di wê civînê de hat gotûbêjkirin. Niha mêvanê me birêz Newaf Reşîd endamê nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê li Sîdî Arkê Mar amade ye. Bi xêr hatina te dikim birêz Newaf. Spas Serdar. Serçava doh we civînek encam da. Destpêkê de ji me re bi giştî mijarên ku di civînê de hatin gotûbêjkirin çi bûn? Wala spas ji xwe civata me civatek îtiyadî bû ew civata Em mehane civatê dikin. Civata vê neqlê hinekî awartebûn tê de çêbû ji ber ku di heyva azarê de bû. Heyva azarê jî weke em dizanin keyf û huzn û xweşî û nexweşiyê miletê Kurd hemû di vê meha adarê de ye. Li ser asta Kurdistanê bi tevahî û ser asta her parçeyek ji parçeyê Kurdistanê jî yanî gihiştiye ser asta rojek nîne ji heyva adarê bûyerek Kurdî tê de nebê heger bi xweşî bê heger bi nexweşî bê. Ber vê yekê hinekî awertebûn hat standin. Ji xwe ême li ser asta siyasî wekû partiyên siyasî ne nûneratiya Herêma Kurdistanê me tiştên Guftogo kir, me her yekî helwesta xwe da xuyanî kirin derbarî tiştê ku anha li Rûsya û Ukrayna dibe, tiştê ku li devera Kurdistana Sûriya dibe, heger tiştê di bin desthilata PYD de bê, heger ê çekdara de bê, heger ê rejîmê de bê û bandora ku dibe di vê dema anha de li ser Miletê bêhtir qels û lewaz yanî hatiye asta dawiya wê de tê xuyanîkirin yanî ê xurt her wextî dixwazê ê lewaz. Ji xwe şer û ceng tu sûda tu alî jê tune ye û tu carî jî ne kes ser dikeve û ne kes qizinca dike tê de her wextî her du alî Xisara wê heye û dawiya wê jî derîbe xelkê derdora wê her yekî nama û mesaja ji hev re dirêkin tiştê bûye. Ême bêhtir tiştê gelekî balkêş bû ême li ba me ji bo wê ji xwe tiştê me çend roj çalakî me got rojek me hebê em bi hev re Herin seredana mezarê nemira bikin. Roja nemirên Sûrî a Yanî bêhtir civîna we li ser bone û helkeftên meha Adarê bû. Ew bû û dûv re jî li ser tiştê ku qonaxa xelkê me di vê dema hestiyar de Tê re derbas dibin heger di kampa de bê heger ji dervî kampa. Te behsa rewşa penaberan kir yên di nava kampan de li Herêma Kurdistanê ji xwe her dem rastî kêşe û astengiyan tên. Yanî mijara penaberên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî hat gotûbêjkirin? Astengiyên wan, çareserî. Bi rastî em giş em tev de demekî xelkê me hatine Herêma Kurdistanê Hinek xweşî hebû, hinek kar hebû. Mecal li ber xelkê vekirîbû, karîbû kar bikin, îş bikin, şixul bikin. Demekê de ev grîza aborî li ser dinyayê hemûyî dihat û li ser Herêma Kurdistanê dihat. Paş wê ev mewzûeyê tîrorê û DAIŞ derbasî deverê bû. Xelkê me hinekî Nema yanî rehetî li balê çêbû nema ma no welahî ez ê li vir bimînim va vir wez'ê min baş e hetanî ku çareserîk bibê li devera me em bizîvirin devera xwe îca ma çavê wî li devereke dî. Li ser wê de jî ev mewzû'ê xwendinê xwendina zarokê me li kampa demeke baş e mûçeyê mielmane hatî dan û UN Nema direhjê barê xwendinê û ê mamostaya û gelek bê xwende manin. Kar nemaye kêm bûye. Ê ku di bajara de dixwazê herê kampa ji ber ku nema jê tê karê kiriya xaniya bidê û kar nemaye. Ê di kampa jî ku derfet tê bikevê de wê derkevê herê. Bi Ewropa û deveran xwe li mirinê bi rastî jî xwe rastî mirinê dikin ji bo xatirê ji vê wed'îhanê dihesin li vir de jî rojane tesîrê xerab. Di aliyê dî de jî ême weke Encûmena Niştîmanî Kurdî em gihane asta berê wek nûnerê siyasî û me karîbû em baş tefaelek siyasî bikin bi xelkê û wed'ê. Anha ji bo meseleyê xedemî û însanî yanî car carna jî encûmena yek ji xalê sereke bû me got divê em Bi rastî dengê xwe bigihînin berpirsyarên Herêma Kurdistanê li ser hemû asta, heger ser asta parastinî û emnî bê û heger ser asta asayîşê bê û ser asta îdarî bê û ser asta hizbayetî bê. Yanî gihayî astekî xelkê me meselê sînor hatiye girtin, yek nema karê herê ji xwe re belgak xwe, wesîqak xwe, tiştekî xwe bînê ji bo isbatekî bikê. Li ser hebûn û tunebûna xwe, nasnama xwe, tiştê wan hemû girêdayî ne, ev sînor hatiye girtin, xelkê me di qeleqekî de ye. Heta anha kes nizanê wê bi çi rengî derbas bê. Mewzûeyê îqamatayê, mewzûeyê lem şemle wek em dizanin û agihê li ba me çêbûne hinek kamp henin Dibêjin heger li mişemil vebê û çê bibê û bi rastî bibê belkî nîvê kampa herin bigihine xelkê xwe û xizmê xwe û ê ku hevjîna wî ji derve ye, ê ku hevjînê wê ji derve ye û her yekî bi vî rengî ew dike bes anha gihane di asta heger sibî li mişemla wê çêbû û jê hat xwestin herê belgak xweş ji devera xwe bîne ji Kurdistana Sûriye bîne. Gelekî muşkile ye û ew e. Yanî ev ev bi rastî tiştin gihayî astekî wilo. Yanî heyvane di civînê xwe de hûn behsa em rewşa siyasî li Sûriyê bi giştî dikin, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî dikin, behsa kêşey û astengiyên ku tên pêşiya penaberan. Lê di vê mehê de wek ku te got destpêkê de. Ez dixwazim vêna tenê bibêjim ji te. Dema berê wek plan me çar xal datanî ber xwe. Em ê filan layê bînin, filan terefî bînin, filan mijarî bînin. Meha me diqediya me di do bi cî tanîn yek me bi cî netanî, me sê bi cî tanî me yek bi cî netanî. Anha mixabin dema salekî di qonaxa min de wextê ez serokê me derîk nehişt û me lê nexist me yek xal bi cî nanî. Mixabin. Me nikarîbû em biçî bînin. Ez, ez, me nikarîbû rê nedihat. Me çû xêrxwaza Berzanî du carî sê carî dît gelek asteng hene. Ez ana bibêjim belkî di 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 demê vê programê de temam nebê. Me yek jî me bi cî nekir. Astengî li pêşa we jî dirûst dibin. Belê. Birêz te got yanî ji ber ku mijara we civîna we vê carê taybet e bi helkeftên meha Adarê gelek bûne û gelek helkeft hene. Ez dixwazim bizanibim yanî plan û projeya we di meha Adarê de we çi Projeya me û plana me ji xêrî asta ku em gelek li derya xin ji bo cîbicîkirina pêdivî û xwestekê xelkê me û eva ku min gotiye ev demeke dirêj e me bi cî nekiriye ew gelekî giring e û muhim e li ba me. Ji hemû tiştî muhimtir e. A duwem em duwazdeh Adarê wek roja nemirê Kurdê Sûrî duwazdeh Adarê roja serhildanê êvara wê em çalakîkî bikin. Em ruxsetê wergirin heger bû ruxset bû heger nebû em ber divê dirî ofîsa xwe bikin. Em herin seredana mezarê nemira bikin ser asta Kurdistanê weke simbolek. Em bîstê Adarê karibin Wek berê jî li cem me me agir, agirê Nîrozê em deverekî de hemû bicivin û em vêxin û em karibin tiştê hebê jî em wextê kom dibin û em karibin cîkî jî tehdîd bikin di roja Newrozê de em herin. Ji xwe gelek roj henin em karibin di van roja de kerin bes a herî sereke bi rastî a ku bêhtir Em ser sekinîn, em karibin li îcarê bi rastî li deriyan xînin û em karibin van pêdiviyê xelkê xwe bi cî bi cî bikin. Ji ber xelkê me wilo bimînê, nema kes li vir jî dibînê wê derkevin û ê dixisirê em ê bixisirin. Belê. Zor spas ji bo mêvanê min birêz Newaf Reşîd, endamê Nûneratiya Enekesê li Herêma Kurdistanê îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.